Bismillahirrahmanirrahim. Amed. Ev der Amed e. Diyarê Bekir e. Ji bo wan kesê ku digotin Amed çi ye? Em Amedê qebûl nakin. Ew der Diyarbekir e. Ji we re wilo ye, ji we re Diyarbekir e, ji me re, ji me Kurda re Amed e. Diyarê Bekir e. Tişta ku me Mislimana pê keyfxweş dike, qedr û qîmet û rûmetê Amedê bi 28 heb sehabiyên kîram, sehabên Pêxember aleyhî selatû weselam, sehabên Pêxember aleyhî selatû weselam ku Îslamê teblîxî dinyayê kirin anîn gihane me Kurda, Şerefa Amedê, rûmeta Amedê bi van sehaba ye. Amed ne bi ti tiştî dî navdar e. Amed bi şehîdên Îslamê 1400 sal berê ku Îslam anîna vî bajarî pê muşeref bû. Lê belê mixabin û sed mixabin ku îro evan şehîdê Îslamê, sehaban nayêne bi bîranî, dixwazin ku Amedê bi tiştekî dî bidine pêş. Ji hêla dewlet û van partiyê siyasiyê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst ve. Dixwazin bi şiklekî dî bidine nîşandan û tiştekî dî. Maşallah vê barana Allah Teala hûn dînin li Amedê îro nehêt heyva tîrmehê ji sala 2023 roja yekşemê li Amedê maşallah baran baran dibarê hûn dînin gelî maşallah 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 barana gotê Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Tiştekî dinê ku me xemgîn û dilêş dike ku îro li Diyarbekirê, li Amedê, li Diyarê Bekir em digerin li sûka, li nav dikana, li parka, li hemû deveran, li nav erebê nav bajêr, erebê şehîrî çî. Bi qasî ku tirkî em dibihîzin, em kurdî nabihîzin. Mixabin. Yanî Ameda ku bi kurd û Kurdistaniyê navdar û meşhûr e, mixabin em kurdî nabihîzin. Û ji xwe ve. Amedî dibêjin em Kurd in. Em Kurdistanî ne. Bi mêzenê bi qasî ku Tirkî tê peyvandin û tê xeberdan bi Tirkî xeber didin, bi Kurdî xeber nadin. Ev tiştekî zehf. Got me pê nexweş dike. Em pê nexweş dibin. Ayetek ji ayetên Allah Teala. Got her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Heq e got balê bikişênê. Em guh lê bikin got ew ayet ew ziman winda nebin. Li Diyarbekirê, li Amedê. Û li hemû devera dibe ku li welatê Kurd û Kurdistanê zimanê Kurdî were bikaranîn. Nesla îro, nesla niha ji xwe ve xwe Kurd dihesibênin. Xortê wan e, nesla wa tu çê ku derê bi Tirkî diştexilin. Ev ya em zaf pê xemgîn û mehzûn dibin. Belê gelî temaşevanan em dîsa bi bîr bênin. Amed bi sehabiyên xwe, bi wan şehîdê Îslamê divê ku em qedr û qîmetê wa bigirin. Em Amedeka. Ku layîqê wan bê em bidine nîşandan. Ne Amedeka ku bi komûnîzmî bi sosyalîzmî. Bi qanûnên beşerî, bi layîqlik û demokrasiyê, bi rûtbûn û tazîbûnê, bi van pîrekê rût û tazî ku cana mankêna têne vadira û bi wan mankêna di vadira re, di ber va sûra re dibin û tênin. Diyarbekir bila ne bi wan mankêna, ne bi wa pîrekê rût û tazî bila navdar bibe. Amed ne bi şebeşê xwe jî û ne bi kelha xwe jî bila bi sehabiyên kîram, bi şehîdên Îslamê ku Îslam ayîne vê roja me bila bi wê were naskirin. Belê ev der Amed e. Mêt xêr û xweşê de. Selamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.